Krîza penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li ser sînorê Makedonya berdewam e û hîn jî gelek malbat li ser sînorê di navbera Yunanistan û Makedonya li bajarê Geve Gilîja asê mane û nikarin ji wir derkevin. Bes, bes, bes! Ev penabereke xelka Efrînê ye. Ev du roj in ew li ser sînor e û bi kelagirî behsa rewşa xwe dike. Ez ditirsim. Kurê min çû, mêrê min çû, ji xeynî çar keçan tu kesekî min nemaye. Amatim bi derecî rezîlqe. Matem bû du re bi derê ne bû hefta kile me ne metelînî ne em mirin artaw. Penaber şeva xwe bi barana tund re derbas dikin. Ne kon û ne jî tiştekî din ew ji sermê parastin. Li ser sînorê penaberiyê hêsirê vê zaroka Rojavayê Kurdistanê bi dilopên baranê re tên şûştin. Serma û belangazî û tirs dilê vê zarokê jî tije kiriye. Ev zarok jî li ber têla ji ber nexweşiyê dinalîne. Pizîşkek tune ye ku çareseriyê jê re bibîne. Penaberên Rojavayê Kurdistanê tenê hinek bîreweriyên xwe di nav van buxçikan de hilgirtine û li ser vê riya dirêj bi xwe re dibin. Li aliyekî din Deryaya Navîn jî rehmê li penaberên Rojavayê Kurdistanê nake. 2000 penaberên din ji mirinê rizgar bûn û bi alîkariya hêzên li hawarçûnê yên Îtalya xwe gihandin kenarên wî welatî. Rojane bi qeflan Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê diriyên corbecor ji welatê xwe derdikevin û riya xeter ya penaberiyê hildibijêrin. Lê heta niha jî aliyên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet Xweseriya Demokrat ya PYD'ê li ser kareseta penaberan tenê bi helwêstên fermî jî ranewestiyane. Lê li gor agahiyên Tora Medyaya Rûdawê niha germtirîn bazar li Rojavayê Kurdistanê bazara qaçaxçiyan e. Bradosta Zêzî Rûdaw.